Li ser vê mijarê em ê rawestîn. Encamdana xizmetguzariyan li hemû navçeyên Kurdistanê bê cudehî taybet li qeza Amêdiyê ku qezayeka qeşeng û serincrakêş û balkêş e li Herêma Kurdistanê di heman dem de ya kevnar û şênwarî ye. Digel birêz Warşîn Selman Qayimqamê Amêdiyê ku li Amêdiyê dê digel me de bîtin. Birêz Selman tu bi xêr hatî ji bo Kurdistan 24 êvar baş. Destpêkê em bizanbîn di vê kabîneyê de çend proje li Amêdiyê keftîne di warê cêbecêkirinê de û çend jî berê binyatî bo hatiye danan û kar tê de tête kirin. Êvar baş, êvara te û hemî bînerên Kurdistan 24 baş bîtin. Her ji destpêka destbikarbûna kabîna neya Hikûmeta Herêma Kurdistanê û seredana cenabê Serokê Hikûmetê Rêzdar Kak Mesrûr Barzanî bo qeza Amêdiyê û kombûnê digel yekên kargêriyên sinorê qeza Amêdiyê berê binyatî û razemendî li ser çendîn proja dana. Yek ji wan projeyên ku gelekên giring ku bi anehiya Xwedê nuke qonaxên dumahîkê ne ku cenabê wan berê binyatî bû danabûye nexweşxana Satextê li Komelgeha Hêtîtê bûye. Ku ev yek ji wan projeyên gelekên îstratejî û mezin bûye ku heta niho nexweşxanê di vê qebareyê û bi van corên amîret û teknîka baş ya pizîşkî heta niho li qeza Amêdê nebûye. Her wisa proje li hemî biwareka de, di hemî kertê bajêrvaniyê de rêk û bana av, kehreba, projeyên bendava, projeyên kişt û kalî, projeyên avdêriyê di hemî ciha de zêdetir bêjim zêdetir 218 proje ta niha kar li ser hatiye kirin di qeza Amêdiyê de ku nêzîkî 351 milyara di van qonaxên borî de proje hat razemendî hat bû danandin bû û kar li ser hatiye kirin û zorbeya zora van proje ketîne xizmeta hawlatiya de û ew projeyên ku niha cêbecêkirinê de zêdetir ji 24 proje ne. Lê evroke me Rêka vê raportê jî me dît û em evroket amade jî bûn ku berê binyatî bû êkiş mezintirîn proje bêjin îstratejiyên proje ku li ser raspardên cenabê Serok Barzanî û bi biryara Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê razamendî de bi kujmê 24 milyar dînara bo projeyê rêka geliyê balind de ku ev projeye êkiş projeyên îstratejî bûye bo nahiya Şêladizê ku rêka serekiye bûye bo gundên nahiya Şêladizê ku bo mawê çendîn sala ye xelkên nahiya Şêladizê ku xelkên devera rêkanin dûskîjûrên nêrweyê ne neşiyane seredana gundê xwe bikin hebûna van çekdarên neşer'î li Herêma Kurdistanê ew aloziyên wê deverê pirs kirî. Lê bi saya serê Hikûmeta Herêma Kurd Giringiya vê projeyê evro we berê binyatî bo dana yanî çend gund çend navçe dê sûdê jê bînin di heman dem de kengî wê bi dawî bihêtin û ji aliyekê din ve ev şerê sepandî yê li navçeyê de wê karîgerî li ser projeyên we hebîtin ku van projane rabigirin yan kêşeyê bo dirust bikin? Ev proje evrokekî dê zêdetir 62 gund de jê mistefîd bin. Em şê bijin ev e pêngava êkî ye, qonaxa êkî ye bo avedankirina vê deverê ku ji geliyê balinda ta digehîte axir gundê sinûrê welatê Tirkiye ku yeka kargêriya nahiya Şêladizê de bîtin. Çendîn qonaxê dîv de dihên. Seraray hemî aloziyê li vê deverê hebûne, seraray wan astengê dikevine ber rêka Hikûmeta Herêma Kurdistanê lê heta niha Hikûmeta Herêma Kurdistanê ya rişt bûye bi gihandina hemî corên xizmetguzariya bo vê deverê de. Taybet e amaje pê da ku qeza Amêdiyê qezayeka geştyarî ye bi çendîn projeyên girêdayî jêrxana geşt û guzarê li vê deverê hatine cih înan ji wana kornîşê ser rêbarê rûyê şîn herwesa çendîn projeyên diyên giring li qez senterê qeza Amêdiyê herwesa li nahiya Sersinkê ku evroke jî berê binyatî bû du projeyên diyên weberhênanê ku yê girêdayîn geşt û guzarê de hatbûne danandin. Sebaret xaleka dî ku evroke her ragihandina proje bi kujmê 25 milyar dînara bû ku pêşwext layê cenabê Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê ve Rêzdar Mesrûr Barzanî bi spasî ve razemendî ser hat bû danandin. Ku lijnek hatibû pêkînandin ku lijna ji ber wan aloziyên li vê deverê lijna geşepêdana Amêdiyê ku ev proje projeyên giring in hemî sinûrên nahiyê ser bi qeza Amêdiyê ve her êkil dîf rêja akincîbûnê ev proje hatîne dabeşkirin ser van nahiya û ez di bawerê de me paneya Xwedê di van du heftiyên bihên de hemî rêkarên yasayî Dê bi dumahîkên ku bi kevne di warê cêbecêkirinê de û xizmeta hawlatiyan. Zor baş e kak Warşîn. Îtir karwanê xizmetguzariyan projeyan li hemû navçeyên Kurdistanê berdewam in weke te got jî ku li Amêdiyê îtir roj bi rojê xizmetguzariyên zêdetir kevne warê cêbecêkirinê ji bo vê çendê ku xizmeta hawlatiyan bikin. Me amaje vê yekê da ku Amêdî qezayeka kevnar e, herwiha ya şênwarî ye û geleka qeşeng û serincrakêş û balkêş e, yanî geştyar hez diket bibînîtin. Karasanî bo geştyarê hatiye kirin yan planên we çi ne ji bo vê çendê ku serinca zêdetirîn geştyarên navxweyî derve rakêşin bo Amêdiyê? Îtir Amêdî her çar werz hene, werzê zivistanê heye, Biharê heye, havînê heye, payîzê heye. Mebesta min ji aliyê geştyarî ve. We çi kiriye, planên we çi ne ji bo vê çendê ku Amêdiyê hişta dewlemendtir bikin, hişta bi xelkî binasînin. Lewaneye geştyar ji derveyê Herêma Kurdistanê jî, ji welatên Ewropa hez biketin mêjûya Amêdiyê bizanîtin yan cihên geştyariyên Amêdiyê bibînin. Planên we çi ne? Belê sebaret vê pirsiyara te ez şêm keme du beş. Beşê girêdayî ku wan şînwarên di sinorê qeza Amêdiyê ve hên ku pêşwext jî bi hevkarî gel Qunsulxana welatê Emrîka ku dergehê Amêdiyê, dergehê Behdînan hatibû nîjenkirin û hû projekê diyê hey Hikûmeta Herêma Kurdistanê bi hevkarî gel Qunsulxana Fransa ku şeş cihên şînwariyên gelekên giring li Amêdiyê de bihne nîjenkirin û ket qonaxê cêbecêkirinê de ye. Sebaret şêwekê giştî geşt û guzarê. Tebîî ew jî dê bîte du beş, beşekê girêdayê ku jêrxana geşt û guzarê ku Hikûmeta Herêma Kurdistanê li hemî sinûrê nahiyê Şêladiz, Dêrelok, Amêdî, Senterê Amêdiyê, Sersinkê, Çemankê û van a nehiya Xwedê Projeyekê gelekî bi rêk û pêkê ciwan jî van dawiyê de dê li berê binyatî bû li nahya Bamernê hête danandin ku zêdetir serinca geştiya re bikêşite nahya Bamernê de. Ev e wek Hikûmeta Herêma Kurdistanê ku jêrxana geştûguzarî lê herwesa wek wekû kertê weberhênanê de nuh zêdetir ji 11 projeyên weberhênanê yê di gelekê di mezin û giring ku Hikûmeta Herêma Kurdistanê molat daye yan qonaxê dumahîkê yê di molatdanê de ne ku hemû kar asaniyek Hikûmeta Herêma Kurdistanê bo hemî weberhênana kiriye ku bihên weberhênanê di kertê geşt û guzariyê de li qeza Amêdiyê de bikin. Zor baş e. Birêz Warşîn Selman, Qaymeqamê Amêdiyê ku li qeza Amêdiyê digel me bû gelekê spas hîn her hebin.